Niha jî min bi bendariya Mamoste Fêsal Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamoste Fêsal dembaş beriya hemû tiştekî. Eger destpêkê de tê ronahî bixê ser mijarên ku we di civîna xwe ya rêxistinî de gotûbêjkirin, çi hate gotûbêjkirin di serî de ango mijarên herî girîng çi bûn? Dembaş, rojbaş. Bi rastî do civata me me li dar xist ev piştî rawestandina du meha wek sîstema me dibêje her du meha rûniştina me çêdibe bi rengekî dewrî civatê me çêdibin. Gelek xalên girîng û baş jî me tê de wek dibêje guftûgo kir yek jê çi xwecehiyê bi leqê me ve yê çare hatiye girêdan. Me rewşa we baş em ser sekinîn û arîkarî û danûstandina me bi rengekî fermî bare bê kirin. Wekî dî jî me di ware rêxistiniyê am de jî me guftûgo bi hev re kir bi hevala hemû re. Wekî dî jî danûstandina me hate kirin ser Kongreya me yê ku bê li dar xistin nêzîk em em dixwazin înşallah bi bi rengekî wek dibêjê kurdayetî û bîr û behwerî derbas bê bi xweşî ku bikaribin armancekî baş ji miletê xwe re û ji partiya xwe re pêk bînin. Wekî dî jî danûstandina me çêbû ser deriyê Sêmalka çûn û hatin jî vekirin piştî şanda Emrikî Hat û rûnişt bi ware bi rengekî fermî bi Encumena Niştimanî re û bi wekî dî bê bi Qesedê re û hevalbendê wê ew tev demê re. Wekî dî jî me behsa Efrînê kir û qanûna Cinêv, yasayê Cinêv ji bo qanûna Qeyser ev jî tev de jî me Guftûgo kir civana xwe de. Civata me jî ser pênc saeta hate rawestandin. Baş e mamosta Feysel zê ji rewşa rêxistinî dest pê bikim. Yanî ji royê rêxistinî ve rêxistinên PDKS li welatên Ewropa bi giştî û bi taybetî Elmanya çawa karê xwe dikin, bi çi rengî dixwazin planeke nû bikin ta ku bêhtir aktîv bibin li wî welatî? Belê bi rastî li Ewropa bi çek zehmetî heye li danûstandinê heta ku mirov bikarê hevalê xwe kom bike û li hev rûnê. Dûrbûneka cografî heye û wekî dî jî ev kesê peneberê me yê ku derbihatine Ewropa gelek ji wan ziman jî nizanin siwarbûna wan li trênekê çûna hatina wan jî bi çekî zehmetî tê de heye. Wekî dî jî di warê madî de jî kirya çûn û hatinê jî bi çekî biha ye. Ji ber gelek jê yê ku hatine heta niha neketine ser şixula de û ew meaşê gelek bistênin jî tune ku bikaribin jiyana xwe pê derbas bikin. Ji ber vî ayê mesela em dikarin bêjin li Elmanya me cografiyek daniye me kiriye çar leqê me hebin. Her leqê ku diwar û gundê ku nêzîk e bên ku bikaribin heval çûn û hatine we bi rengekî rehetî bê. Çar leq me li Elmanya bi xwe hene. Wekî dî li dewletê dî herekê leqek û dotê hene heke li Nemsa bê heke li Nerûc bê heke li Swêd bê. Wekî dî ew dewletê dûr wek em bêjin Brîtanya û Kanada û û va deverê dûr zehftir ew em dikarin bêjin mesiliyatê me li wê derê hene, mekatibê me li wê derê hene. Belê. Ew jî gelek cihê danûstandina me ser onlayne çêdibê weke Zehmetiya gelek jî tune bê, em bi wara wek zendî bare jî dirûnin. Yanî her danûstandin berdewam e bi çi hevalê me re yê ku li hemûmê Ewropa û dervê Ewropa bi rengekî fermî danûstandin çêdibe. Hin di warê zendî de jî hin di warê onlaynê de danûstandinê me çêdibe. Baş e mamoste Fesan bên li ser asta siyasî ku û bêhtir ronê xiste ser rewşa Efrînê û Girê Spî û Serê Kanê de. Yanî rewşa Efrînê hûn weke PDKS çawa dişopên, çawa şirove dikin ku rêxistineke ya ku Cebhet Nusra em bêjin Heyet Tehrîr Şam derbasî Efrînê bû û niha jî ew aliyên ew grûpên ser bi opozisyonê ve hemaheng pê re ango em karin bêjin bi navê heman heyê têne naskirin. Belê bi rastî çi civatekî me çêdibe her edresa mezin ji danûstandinê re Efrîn û Serêkanî ye yanî her çi danûstandinek çêdibe. Belê. Bibûre ew her armanca me danûstandinê de tê kirin ji ber vî hewayê jî em di riya karê Encumena Niştimanî Kurdî ew danûstandinê wa Tiştê li derve tê kirin, ew paytextê mezin danûstandinê bare têne kirin. Tiştê ji wan re çêdibe em jî dixwazin bibînin û danûstandinê bi wan re bikin û çi danûstandinê me jî li vê derê li Ewropa jî çêdibe balyozê dewleta bin, konsuliyetê dewleta bin em dibêjin zehmetî û giringiya ku di bajarê Efrînê de û li serê Kaniyê derbas dibe di riya va çekdarê xirab de em we dixine wek dibêje suretekî Tiştê heye em ji wan re dibêjin. Ema ev demekî nêzîk belkî guhertinek çêbûye. Ez di baweriya min de ev jî tê kirin netîca dan û standineka nêzîk çêdibe îro di warê asayîş de, emnî de di navbera Tirkiye û Sûriye de tê kirin. Belkî nerazîbûna Amerîka jî di vê rengê hatiye kirin. Bes gelek ji van çekdarê hanê îro wek bûne du beş çêbûne. Beşên jê wek Colanî û Wekî dî bi rejîma Sûrî ve hatiye girêdan û evê dî jî gelek jê bi bi rejîma Tirkî ve bi Erdogan û hikûmeta wî ve hatine girêdan. Ji ber vî hawayî jî gelek nakokînên jê derketin û û nerazîbûna dewletê mezin jî jê hate xuyakirin ke Amerîka bê Brîtanya belkî daxuyaniyên derxistin name xwe pê derxistin. Em ji ber vî hawayî jî em dibêjin belkî sînaryekî nû hebe di Di rengê Sûriye û û va dewletê dî re yanî bi dewletê ku îro yê ku di çavdêriya wa ser Sûriye heye navbera Îranê û Sûriye û Tirkiye û Amerîka. Baş e mamosta. Gelek spas ji bo mamosta Feysal Naswan Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi kamera bûye gelek spas.